Dubare silav ji bona we guhdarên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 yên ku li me temaşe dikin û me dibînin deriya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî xeleka xwe ya gulava sibehê em bore berdewam kin. Destpêkê ji xwe me gotibû dê mêvanek me hebe Birêz Selman Barûdo Hevserokê Desteya Çandinî û Aboriyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha jî li gel min e deriya xeta me ya telîfonê re destpêkê dibêjim roj baş bi xêr hatî. Roj baş ser çawa. Gelek spas. Ez dixwazim ji wê dest pê bikim birêz Selman. Doh ji xwe hikûmeta Sûriyê nirxê her kîloyekî genim bi 400 lêreyê Sûrî diyar kiriye. Derbarê vê babetê hûn çi dibêjin? Gelo di nerîna te de çima hikûmeta Sûriyê ev biryar standiye an çima ev gav kir? Belê ji xwe Ev ne cara yekê ye ku hikûmeta Sûriyê van biryarê wilo distîne. Par jî eynî wextê ev biryar stand dîsa kê nirxê wê ji ê me bêtir bû. Lê em tev zanin hikûmet ji xeyrî du merkeza pê ve li cem tune ye. Her du merkez jî li Qamişlo li merkeza Cirmiz û merkeza Sirwa Heywaniyê ye. Ev merkez jî heta wek texzîn dikare bêje nikare ew Kemiya ku ku karibe gişî bikirre wek ku dayî xuyakirin û texzîn bike bi rastî. Lê tev li wilo jî yanî em em lê derin dixwaze yanî wek teşwîşekê, belbelakê çê bibe. Ev roja me me diyar kir nirxê genim ji 225 315 roja di dua mubaşereten wan jî bi rastî ev civîn li dar xist û kir 400. Yanî tev li wilo jî em dibînin Yanî ê wan heta stîlama wan ji van berhema re bi çewala yê. Ê me bi xwe dokma yê. Yanî ev jî kirîna çewala û tima çewala û tunebûna wan mesrûfa wan bi rastî ser cotkar baş diwefire. Rasen dokma tîne ji me re bara dike em stîlam dikin. A di dua hinek metirsî jî heta cem xelkê heye ku karibe bin cem hikûmetê. Ew metirsî hanê ji ber deynê hikûmetê li hemû cotkara heye. Çi cotkarê ku bi zêrsemad berê birine deynê kevn. Yanî ew jî metirsî cem xelkê me heye. Ew bi xwe zanin jî yanî ew kemiya wilo kes nabe cem wan. Û mutaqa texzînê cem wana jî ne zêdî 250, 240, 40 hezar, 50 hezarî ye. Ême em xwe ana me rast e me ême me diyar kiriye ser ana ser 22 merkez ceme çêbûne me cehez kirine ana istixbala genim tenê û me pênc merkez jî me ana cehez kirine ji ji bo ace. Belê yanî heta niha rewş bi vî rengî ye. Belê. Biryara hikûmeta Sûriyê birêz Selman wê zirarê bigihîne pêvajoya firotinê ya rêveberiya xweser? Na ez bawer nakim bigihîne ji ber ême me biryar sandî em ê bikirin. A di dua wextê rijêm bikire yanî sînor jî dîsa tê wek bêje sînor destê rêveberiyê de ye. Ew derbasbûna berhema jî gumrik ser heye. Ew gumrik jî gelkî bilind e bi rastî. Gumrika ku derkeve jî bilind e. Ez dibêjim bes wek min got meselek siyasî ye û meselek ji bo teşwîşê û hinek karibe fitneyê çêke û belbelakê di nav miletê çêke ne zêdetir. Baş e birêz Selman Rêveberî dê berhem ji xwe wekî te diyar kir yê çandiniyê dokma bikire. Ev berhem dê li kur were texzînkirin, parzûnkirin? Gelo cihên têrê hene ku bên texzînkirin? Belê ji xwe li Cezîrê li Cezîrê li Dêrikê tenê çar merkezê me hene. Li Tirbesipiyê du merkezê me hene. Li Qamişlo merkeza ji xwe Sawama merkezê gelek mezin e. Li Amûdê merkeza me yî Geveka heye di merkezê dijî me jêr hazir kirine. Wextê taqat tije bibe wek a Hutîn a Amûdê bi xwe. Li Reqayê sê merkez hene. Li li Dêrê sê merkez hene. Reqayê pênc merkez hene. Li Kobanê du merkez hene. Li Minbicê merkezek heye. Bi rastî yanî hemû merkezê me hazir in û Evana berî niha ca hezin 27 mehê em ana dest bi kirrînê me dest bi kirrînê kiriye. Yekê mehê îro li Cezîrê jî em ê dest bi kirrînê bikin wê merkezê me vebin. Û pênc merkez jî piştî me me nirxê cih me me diyar kir me 150 û me hur kir ji xelkê bidin bifiroşin ticara û min rê ji wan re vekim bi rastî. Me dît ticar ev ev nuqtehanê îstiqlal kirin û bi se'rek erzan ji cotkariya kirîn se'ra. cih bi 80 û bi 90 û 75 rabû di wê civîna xwe genim dijî me biryar stand em ê 150 û em ê cihekî şî bikirin. Cihê Bakurê Sûriyê em ê bikirin û me ev biryar stand û me pênc merkez jî vekirin ser herêmê me yî rêveberiyê tevî. Ji bo istiqbala cih ew cih jî dokma em îstîlam dikin. Belê. Birêz Selman Cuda. Merkezê me heftê meha şeşa îtîbar ji heftê meha şeşa em ê cih îstîlam bikin. Heftê meha şeşan dê cih were. Belê. Birêz Selman ez dixwazim vê jî bipirsim cudahiya di navbera nirxê hikûmeta Sûriyê û yê rêveberiyê de gelo cotyar ji kîjanê dê sûdê werbigire? Ne wek me got tecriba par jî bi rastî mûsimê çû jî me derbas bû. Rast e hin ewilî xelkê me birin ji rijêmê re gelek pirsgirêk dîtin ji hemberî heta hewaciza bi ji ji îstîlama xebîra bi ji dana perê wan bi pirsgirêk baş dîtin û gihan demekê sekinandin. Piştî sekinandin ew ew Sekê vegeriyan li cem me li rêveberiyê merakizê me, me bi rastî îstîlam kirin. Lê em dibînin wê xelk wê ez dibêjim wê bînin ser merakizê me dê 315 nirxekî li gor demê li gor vê rewşa em têr derbas bin rewşa aloz bi rastî yanî em munasib e em nabêjin gelekî gelekî baş e lê li gor rewşê em dibêjin ev rewşa ku em têr derbas bin awarte yanî em karin bi hev re vê qonaxê bixedînin. Birêz Selman, em behsa pêvajoya we ya radestkirina berhemên cih û genim bikin wê bi çawayî bibe? Her wiha çawa cotyar wê berhemên xwe radestî we bikin, mercên radestkirinê ku ji aliyê we ve hatine diyarkirin? Ji xwe hemû merkezê me ana vekirî ne. Yanî ti ew pirsgirêkê zêde Bi rastî ji bo girtina van berhema tine ye. Tenê ew cotkar wê karibe wextê terxîsa wî cem e tine bi nehatibe li cem e terxîs nekiribe ew erdê xwe ew ji ceh be genim be wê komîn heye kare pelikê ji komînê bîne û wehdê me yê înşaatê hene yê li nê zîraa heye wek dibêjin em jê re dibêjin kaxeta menşe. Menşe ê xwe dike bi qas kemiya min e kemiya min li filan deverê ye ji bo karibe here dorê seyareyê qut bike û berhemên xwe bîne merkezê me bê ser dora xwe. Gelo wê bi Û ji xwe nirxê nirxê pera jî nirxê pera jî ne zêdî mehkê ye em tarîxa ku radestî me dike ne zêdî mehekê wê perê xwe jî bistîne. Birêz Selman wê tevahiya berhemên ceh û genim li Bakurê Sûriyê ji aliyê we ve bê kirîn yan tenê em bêjin miqdarek kemiyek diyarkirî heye ku hûn ê werbigirin? Ger ev tişt hebe jî çima? Miqdarek cem me heye bi rastî wek em bêjin proja me xuta me heye. Xuta heye her sal em hesab dikin em çi qasî em mexzûn em bihêlin ji bo salê tê. Û çi qas taqe cem me heye em karin texzîn bikin bi rastî. Şeş merkezê me ji destê me derketine anaka. Ew taqa texzînê zêdî 300,000 tonî me di wan dixezinan li Girê Spî û Serê Kaniyê. Ew ji destê me derketine kin destê çeta de bi rastî. Ev di vir de hinkê taqa texzînê cem me kêm bûye. Me em karin heta berê jî texzîna me heye zêdî 150,000 ton hînakê li cem me ê berê heye. Em karin 500,000 tonê dijî zêdî 500,000 tonê dijî bigirin ji bo ji bo em texzîn bikin di van sewameyê me yî heye û û ne bes wilo tenê yanî em xelkê xwe wek me diyar kiriye em ê vî berhemî bikirin em ê çarakê jêr bibînin em bi rastî em wana wilo bernadin em nabê wela her em nema dikirin. Bi dûceya malî birêz Selman an ku mîzaniya darayî ku hatiye diyarkirin çiqas e bo kirîna nirxê bo kirîna cih û genim? Belê mîzanî ji xwe berê jî me me gotiye me mîzanî me jê re xisandî me gotiye ev cihê ê Bakurrojhilatê Sûriyê tevî dikirin û wilo jî me genim dikirin rastî mîzanî ji me re vekiriye ji bo vê kirîna wê ne. Piştî bilindbûna nirxê dolar her wiha diyarkirina nirxekî nû ji berhema genim re em bibêjin, cotyar bi vî nirxî dilxweş in an na? Ne me got em rewşek bi rastî awarte de ne. Ev rewşa hanê jî ji xwe tev dizanin piştî girtina hidûda û û nexweşiya feyrûsa korona bi rastî û ev wek jêr dibêjin dagirkirina Tirka di herêmê me de. Penaber gelek çêbûn, bext ser menatiqan dê bi rastî çêbûn. Gelek berê wek dibêjin mesna bûn dihatin şixulandin li wek Serêkaniyê bû, li Girê Spî bû. Ew jî bi rastî ketin sekinîn. Ew jî bi rastî tesîrek wî mezin hat kirin li nirxê kelûpela esarê van bilind bû. Lêra Sûrî hemberî dolar daket dîska ticar jî dibê divê rewşa awarte de bi rastî ev dîskek xerab kirin. Yanî em dibînin nirxê dolar bilind dibe û kêm dibe. Yanî em nikarin li gor nirxê dolar bi rastî her bilind bû em em karibin se'ra em se'ra xwe bilind bikin û dolar dakeve em jî rabin se'ra xwe dolar em em se'ra xwe daxin. Bi rastî ev ne miqyas e. Lê heta miqya ne miqyas e jî ku em muqarne bi dolar re jî bikin. Ji ber wextê me bilind kir bi rastî me ji bo vê rewşa awarte ev lîska gotê kirin rewşa awarte û ti wek dibêjin dewabitê wilo destê me tenê tune ne. Ana em Hikûmet bi hev re alîkar bana û Benga Merkezî bi hev re alîkar bana me karîba me bi hev re me karîbû em dextekê çêkin ji ji dolar re em karin hedekî jê re deynin bi rastî. Baş e birêz Selman sedema guherîna we ji nirxê ceh re em bibêjin ji ber ku we gotibû hûn ê rê bidin bazirganan ku ceh bikirin. Na divê civîna talî de bi rastî ev a kir. Piştî me dît bazirgan se'ra ceh erzan kirin, 80 notî bi rastî kirîn, 75 kirîn. Gazinek çêbûn ji xelkê me, ji cotkariyê me. Me ew qedexe kirin ku bikirin, em nahêlin derxin yanî ku bikirin jî nahêlin derxin. Belkî yanî çê dibe li vir yek bifiroşe tacirekî lê em derya jê re venakin. Me spart xwe em ê bikirin. Belê. Spas birêz Selman Barûdo gotinek dawî ji te bibihîzim. Em spasiya we jî dikin. Em jî dixwazin bi rastî ev rewşa wek min got rewşa awarte em giş bi hev re alîkar bin. Em karibin vê qonaxa hanê derbas kin. Em yanî mustehedif bin ji hemberî Tirka, ji hemberî wek vê şanê DAIŞ'ê razayî. Tevlî wilo jî ev herêmê me yî aram û xelkê me karin wek herekakê karibin karin ji xwe re biherikin, karibin kar bikin, karin xwe tedavîlê xwe bistînin bi rastî. Em dixwazin ev rewşa hanê bêtir em hev re destek bin, em karibin vê qonaxê derbas bin heta çareserîkê bê kirin ji rewşa Sûrî bi rengekî giştî bi rastî. Gelek spas birêz Selman Barûdo Hevserokê Desteya Çandinî û Aboriyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku tu li gel me bû bimîne di xweşiyê de. Roj baş baş. Spas se careke din guhdarên me li bendî me bin piştî vê navbera kurt xeleka xwe em berdewam dikin.